Guhdar û hezkiriyên şano. Xelekeke nû ji bernama Diodrama dem baş. Di vê xeleka anê de em ê behsa mijarekê gelekî giring bikin, mijara wergerê. Lê beriya ku em behs bikin ka em ê piçekî behsa jiyana mêvanê xwe bikin û rola wî di wêjeya kurdî bi taybet û rola wî ku wergerandina bi zimanê kurdî digihîne bi zimanê erebî û her wiha jî bi zimanê erebî jî gelek berhemê wîna jî hatin wergerandin bi zimanê cîhanê. Em bêjin yek ji wan dengên giring e di zimanê kurdî yê modern de ku her wiha em bêjin sedem bû ku dîmena çandî di aliyê nivîsandin û wergerandinê de jî û karên wêjeyî de bide pêş. Girêdana yê bi wêjeyê helbestê wergerandinê ji wek me da diyarkirin giring e û bi xwe jî yanî taybetmendiyek wîna jî heye weke em bêjin weke hem wêjevan weke nivîskar û her wiha jî di warê wergerê de jî. Endameke sereke bû yan jî em bêjin edîtor bû yan em bêjin sererastkirina nûçeyan de jî di mecela a rê de. Çar sala wê dekê dijî berdewam kir. Di sala 2016 de ew mecelehanê bi nav û deng bû. Her wiha jî yanî roleke pir giring di warên wêjeyî de jî vê mecelehanê da diyarkirin. Berhemê na gelek in û gelek hatin wergerandin jî û balkêş in jî navê wan. Yani em bêjin ser ziman meselen em bêjin Îlel Elem Dor behsa leşkeriya neçar dike ya ku di demên rejîmê de jî her wiha de jî Berhemeke gelekî cuda bû û rolek wênayî wêjeyî û pêşketinek wêjeyî jî heye. Heta em bêjin di warê zimanê erebî de jî lê her wiha jî em dikarin bêjin ku di nava wan xêza de jî ku pişt van berhemên cuda û giring de jî keseke kurd disekine. Dehan berhem bi zimanê kurdî wergerandin erebî, ez karim bêjim 13, 14 berhem jî bêtir jî. Di ez dixwazim wilo bêtir zengîn behs bikim jî mesela em dibêjin di warê antolojiya de, di warê antolojiya de jî muessesak yan saziyeke bi navê Heinrich Boll Li Elmanya gelekî cudayî jî berhemê wî na di nav berhemên gelek niviskar û kesên ku di warê wergerê de jî kar dikin jî navî na yek wek yek kes kurd tê de beşdar dibin wek me da diyarkirin jî mecelak herî balkêş e li Elmanya. Berhemê na bînin ser ziman dîsa jî Hewa Theqîl sala 2010 de, El Mewta Yetekellemûne Hebaen sala 2017 de, Kitab el Eşya ew jî pirtûkeke gelekî cuda ye û behsa hûrguliyên jiyanên dikin bi rengekî kûr û bi encam di sala 2018 de jî em bêjin wek me da diyarkirin ji xwe di vê berhema hanê de jî behsa şer dike, behsa mirinê dike, behsa pêwistê hûrguliyên jiyanî de dike. El Mexlûqat la Te'rîfuke Indema Ta'teş el Esmak ew jî wergereke Pirtûkeke berhemeke balkêş e ji nivîskarên hêja Mamoste Helîm Yûsif jî hatiye wergerandin bi zimanê erebî de. Gelek xelat jî ser asta dewletên erebî jî û her wiha jî di dewletên ê biyanî de jî bi dest xistiye. Lê dîsa jî ez ê vegerim ser vê xala giring jî me dirêj kir ji ber hêjayê rastî. Gerek yanî pir gerek û pir hêjayî ji dema bêjin berhemin wêjeyî bi zimanê ereb kurdî hatî wergerandin û di riya wî de jî bi zimanên cîhanî hatî wergerandin. Mamosteyê xeleka me îro mamoste Ciwan Teter bi xêr hatî. Spas bi xêr hatî tu jî û serçava spas ser vê dawa. Bes hêj tu hêjayî yanî mêvanê hêja Em dixwazin bi rengekî wilo xweşik em pêşgotinekê ji çê bikin. Sax bû yanî ji xwe tiştê de got hîn jî hene yanî. Ne. Yanî wek dibêje bîblîografya tije yî. Ji wexta em xwedîtî em vî karî dikim yanî. Salên xwendinê belkî yan salê xortaniyê jî hîn jî xort im yanî nizanim 42 sal. Xort ya nizanim yanî. Ez û dem em hemberî hev ne em xort im. Nizanim. Bes me yanî Tiştên me yî cuda hebûn em pêv girêdayî bûn. Ê belkî xelkin bi mîtora girêdayî bûn yan bi bilyardo girêdayî bûn. Ê me bi xwendinê girêdayî bûn. Naxwazim tiştan bêjim min xelkin did gotine yan programin did gotine. Bes wek ez bêjim yanî bi kurtî jiyana me ne ew jiyana normal bû. Yanî xortaniya xwe min nedît yanî. Erê te zar yanî em bêjin bigurîn em bêjin yanî ji roja te xwe dîtiyî di warê wêjeyê de yê, di roja te xwe dîtiyî di warê berpirsyartiyê de yê, di roja xwe te xwe dîtiyî di warê em bêjin di warê hişyariyê de yê yanî. Rast e yanî em eyn wilo bû yanî em xwe ne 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 biryar bû. Erê wilo hat ferz bû. Di jiyana mirov de ne tiştên hene ne biryar in yanî tu ez dibêjim ez însanekî nivîskar im ez erebî nivîs wek mamostê me yê ja Qedir Bilind Ehmed Husênî rehma Xwedê lê be. Timî ev ev çîk li min dikir digot helbestvanî Kurd yê erebnivîs. Em mijûl bûm bi xwendinê, mijûl bûm bi nivîsandinê. Bi rastî temenê min ê ê wergêrê ne ne ewqasî dûr yenî. Bes ez wek bê çalak bûm gelekî. Yenî çi saeta min xwe vala didît min berê xwe dida wergêrê. Lê ev îsal belkî sê sal Min pir wek dibêje. Berhemê te wilo zengîn e. Ez bi hêrs ez dirim yanî bi xedab ez dirim yanî ez dixwazim gelek tişta bikim zimanê erebî da ku zimanê erebî bixwînin bibînin û hine vayê wêjeya kurdî hey timî ez dibêjim em çavgirtî ne yan xelk çavgirtî ne tebe ew sedem em in Yanî kes nayê li deriyê te naxe ji te re nabê ka wêjeya te çi ye. Yanî divê divê tu wek wergêr tu zanî zimanekî yan du zimana tu vê erkê han rabî. Yanî ji xwe min wisa kir. Yanî ez ê çîrokekê bêjim ji te re. Pirtûkan destpêkê belkî a mamoste Îbrahîm Seydo Eydogan bû beriya heft heşt sala. Min wilo dixwend. Min dixwend û min Min jê xwe dibir zimanê erebî, min dît pir bedewî ye. Min dest pê kir û ew wek dibêje ew ew tizbiya hanê dest pê kir. Min dît iqbal yanî heye weşanxaneyê ereba razî ne û min dest pê kir yanî wek wek ne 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 yanî ne ne biryar bû. Min ji xwe re wek wek tecrûbeyekê çêkir. Hewldanek hebû û ca te dît baş bû. Û bû min dît bû bû wek karekî jî. Bi rastî yanî. Ew bi xwe meraqê yanî, mizac jî. Yanî ne ne mero ne nekare timî vê wergerê bike û timî di wê hala hanê de be. Bes ê me ez ez dimînim yanî. Yanî ez wek dibêje qeweta me heyî ser ser sebra me heyî yanî ez dikarim ez karim bisebirim yanî. Ez karim bi saetên dirêj li ser laptopê rûnêm û ji xwe qaxeta ez nema bi kar tînim belkî ev Şeş heft sal bi rastî. Yanî qaxet di jiyana min berê pir bi qedir bû. Bes ez dibêjim ana belkî 15 salê din, 20 salê din weşanxane jî nemînin bi rastî. Yanî ez vê dihesim yanî weşanxane jî namînin û pirtûkê ê qaxet namînin. Ev êrîşa a AI û zeka îstînaî û ChatGPT û xeyrî wê mirov tiştin wek dibêje rehet jêr çêkirin. Rehet jêr çêbûn rast. Yanî berê digot wela Tu ji tabletê bixwîne, çavê te wê bêşe, qaxet murîhtir e. Anaka tiştin çêbûne çavê te direyihîne û elektronî ne. Yanî çavê te tadê lê nake. Ez dibêjim weşanxane namînin yanî bi rastî. Yanî deh sal din, 15 sal din ez nizanim. Bes wisa xuya ye yanî ana ana heta ku ez Mueşîrat heta ku ez romanekê mesela ez ji te pîvanekê bikim, miqyasekê. Beriya şeş sala bi weşanxana re min da û distend min digot vayî karek heyî min kirî zimanê erebî. Min ê bişanda ji çara re her çara li min vedigerand bi erê. Îca ez dimam heyîrî di nav her çara de ka ez bidim kê. Ana halê hazir ev du sal sê sal jî weşanxane timî ji ser dibê na. Derfetê madî tune ez nikarim pereyên wergerê bitedim. Şer e. Libnan, ji xwe Libnan timî ew cê cê çapkirinê ji te re dibê tune ye em nikarin ka ez ê çi çap bikim yani ez çap bikim sibê wek dibêjim mistewdaa me Îsraîl bê qezîfeyekê lê yan şerek çê bibe navxweyî yani fe ez dibênim dibînim bi rastî wê fitra gidi weşanxane jî namîne. Ez ê bi ciwar bim. Ji bo wilo em bêtir nêzîkî hev in. Kêf kêfa em tê dema ku wilo em hevalê hev in yanî wilo em bêtir nêzîk hatin. Ka em ê ana wilo piçekî hêdî hêdî em ê derbasî hinek xala bin. Heger em berê xwe bidin helbestê de di di muqabelat te re yanî tiştek bala min kişand goti lawê cî li ta e tişkî wilo yanî cîlekî windayî. Yanî go em bêjin tu piştî dema xwe çêbû yan tu ne bi dema xwe çêbû. Yanî meselan wilo şêwazê te, mezacê te yî helbestî yanî şerî piçekî wilo mezacekî wilo kevn. Em bên ser helbestê. Em vegerin wergerê. Ji ber em behsa wergerê bikin em ê nav re behsa şano jî bikin yanî wek werger. Di helbestê de yanî çima ev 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 navê hanê li ser te hat gotin yanî? Bi rastî ka ew ya belkî mamosteyek me yî ew ji xwe wergêr ji zimanê îngilîzî û pir navdar e Yezen Lhac silavê min jê re ji xwe hevalekî me yê. Demekê li ser min nivîsand digot leyê nifşekî windayî çima ji ber ez di demekê de pirtûkên min derketin şer bû Facebook çêbû. Kitab elektronî çêbû. Her kes anaka li ser malpera xwe nî a Facebookê dikare xwe bike helbestvan jî û dikare xwe bike yanî wênekêş jî û xwe bike çi jî yanî ber pir hêsan e. Berê ne wilo bû. Tê bîra me hetanî ku min helbestek xwe dişand rojnameyek erebî Di wê dema înterneta me nî diyal ap a a di riya telefonê re û ca piştî saet duwazdê bi şev û ji bo ge te dî dext li ser şebekê tine bi heta ge me dişand û ca em diman. Ji heftiyê heta heftiyê em diman heta ge ew cana jî pirê cara jî persiv nedan yani. Û em timî di wê strêsa hanê de bûn ka wê helbesta me belav bikî ya na. Belav dikirin. Fe ji ber wilo ez hatim windakirin û gelek jî ji nifşê me wilo hene. Gelek ji nifşê me hene. Ana belkî tiştekî baş e jî. Yanî çawa? Yanî tê bîra min berê beriya ev ev sewra reqemî yanî şoreşa a a a a bişe. Yanî yekî pirtûkek derdixist yan çap dikir pir pir zehmet bû belavkirin. Belavkirina wê pirtûkê tê bi destê xwe belav bike û tê herre û tê û ca tê bi yekî rojnamevan biaxive ta ku li ser binivîse ana na. Derket bergê wê li ser înternetê derdikeve û rojnamevan dibînin ê ku di vî karî dikin karê review karê xwendina wan kitêba û mualeca wê û muraqeba wê û va derketî wek nûçeyekê ser derxe. Ev jî yanî Tiştekî zûheddeyne lo dibêjin ereb. Yanî sosyal medya baş jî û ne baş jî. Baş ji terwîcê re beriya ez tem derbas bim me qala tiştekî kir te qala teswîqa elektronî kir yanî. Bi xwe ez ne ewqasî wilo pê re me yanî ez dibêjim mezinkirina tişta qeble ewanî heye. Yanî nudûcê nade tişta lo. Fêm kir çawa? Yanî bera yek hêdî hêdî dest pê bike. Yani ana meselen timî ez nivîsandinê xwe nî 2000 54 û siya dinerim û el nivîsandinê xwe nî 2020 dinerim. Cudabûnek cudabûn heye lê bes ez çi dibêjim tiştekî normal ye. Tu poşman dibî ser wan? Na na ez poşman nabim ez ino ez ji xwe dibêjim çima min wilo nivîsandiye çima min ne wilo nivîsandî. Ê ne îca dûr ez li xwe vedigerim na zihniyeta min 2004 û 2005 ne wek Zihniyeta min 2000 û mane terakum e. Helbet. Xwendina me roj zêde dibe, tu tiştna dibîne yanî ne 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 wek tefkîra te berî a deh sala ye. Ekîd. Mesela eva nifşê windayî bi rastî min xwe xelas kir jî. Çawa tu xwe xelas kir jî? Xwe xelas kir diriya yanî wek dibê çalakiya xwe rê a nivîsandinê. Pirtûka min î dawî a Îlel Elem Dor ji xwe ew ya Munhak bû ji Meheda Gotê û Tîjahat Seqafê Meheda Gotê li Almanya. Li Almanya pir pir ew kitêb belav bû yanî. Dîsa ez vegerandim bin şewqê. Dîsa ez vegerandim. Ji xwe karê min wergerê jî. Bi rastî yanî nivîsandina a kesayetî belkî ez ji te re bêjim ev pênc sal min xweşik nenivîsandî. Yanî tiştin cuda cuda ez dinivîsim. Mirov di jiyanê de û li bajarekî wek Qamişlo Yanî em ê wilo bi rengekî civakî biştexilin incex bileheq. Erê incex bileheq. Incex yani. Yanî belkî tiştekî besît û saz e ji bî jî bes diva bi merov bê ji ber di demekê de kesekî navdar li ser min nivîsandibû postek danîbû yaw ez li vî mirovê hanê dibînim ecêmayî. Ciwan Teter yaw wê îzaakê veke. Piştî 15 roja wê mecelakê derxe. Piştî 20 roja te dît du mecmûe derxistin. Piştî sê rojan bi navî wî di xelatekê dît. Û di ciyekî dijît yanî ne ew ciyê ku wê derfeta han bidê. Min fêm kir çawa ne? Îca wek dibêjim hewldan in lo. Yanî li cem me ewa avê û kerebê ewa temam giring e yanî bê wan ez nikarim wergerê bikim esasen yanî. Ekîd e. Ekîd e belê. Bes Li cem me belkî nû te wê çê bibe. Wê çê bibe. Yani wê çê bibe. Ez wilo timî dibêjim yani. Tamam ne mişkile heta welew ji mero dixwe jî. Yani ew saeta ku ez ê bi avêr biqedînim ya biqedînim ya bi elektrîkê re mumkin ez. tiştekî di biqedînim lê dîsa jî ez bêm wa dem heye û bi rastî ez ji te tiştekî bêjim. El Libnan jiya me li Şam, li Heleb û li Qamişlo û li Amûdê jî ya û dem yani tu dibê qey 24 saeta Qamişlo ne wek 24 saeta Libnanê. 24 saeta a Qamişlo dihesib 24 sal e. Yani tu karî tê hemû tiştî bike. Ev jî alî min dike yani. Belê. Ana te behs kir te got yani divê di van çend salê dawî de berhemê te tune wek kesayet yanî. Lê berhemê te Nivîsandina min tune. Nivîsandina te. Na bes berhem hene. Biborîn. Tiştên kevin derketin vê dawî yanî pirtûka dawî 2024 a bû yanî ne ne ewqasî zû de bû 2022. Bi navê? Bi navê Îlel Elem Dur. Îlel Elem Dur wê çaxa hanê. Wê çaxa han derket. Teba baş yani ana li vê dekê jî tu carna ji xwe nabêjî meselen ino ka yanî berhemek divê bê danîn, divê her salê di salê ez xwe xuyayî bikim, wek berhemê te yî taybet ji bo te, wek nivîsandinê te. Bes yanî ez dibînim yanî gorî navê we, navnîşanê wana tiştekî balkêş e. Belkî carna dem ne şert e yanî ne şert e meselen merov karibe gelkî çalak be û gelkî muntic be. Bilmuqabil gava merov berhemekî giran daxe wilo ser vê sekinandin. Bi rastî Ez wek nivîskar nikarim xwe icbar bikim li ser nivîsandinê. Ber nivîsandin ne ne aliyet. Ne dema tu bixwazî. Ne aliyetekî yanî. Ana belkî wergêr werger ew tiştekî cuda ye yanî ew wek tekstek li cem te heye. Qudrak te bi zimanê kurdî heye û qudrak te bi zimanê erebî heye. Ev yanî. Dibe wek karekî yanî. Lê ema nivîsandin tiştekî hundirîn e yanî. Bi merov girêdayî yanî. Min nivîsandî ne nû min nenivîsandî bes ew ne ew tiştê ku ez dixwazim. Mirov piştî emrê çilî nerînî gelekî tên guhertin. Yanî berê tê bîra me mesela rojek min helbestek nedinivîsand ez pir aciz dibûm. Wilo ez gelekî ji xwe aciz dibûm çima te îro nenivîsandî. Û ew nivîsê min ê ku belav bûn yên. Lê ana ji mir ne ewqasî derdî yanî. Ez xwe rexne dikim yanî carê ji xwe dibêjim ya çima tu nanivîsî? Dîsa ez xwe qane dikim ez bim ez ê hîn binivîsim. Yanî ew pirsgirêka mezin tune ye. Tiştê min nivîsandin heft pirtûka de yanî nizanim. Ey wek tecrûbeyekê bû. Min ew bernedayî lê ema ez dibînim ino ne ino ew tiştê ku ez dixwazim. Yanî nivîs heye bes ne ewa ku ez dixwazim. Ne ewa ku ez di hundirê min de yanî derdikeve bes bi rengekî çawa derdikeve? Bi rengekî rê şaş dike. Berê çawa bû tiştê di hundirê min de derdiket riya wî riya xwe nas dike. Belkî zihin safî bû. Belkî ev rewşa ana em tê de û a berî 15 sala em tê de ji 15 sala heta niha te de ew jî tesîra xwe heye. Wê çaxê tune bû. Ê min dikarîbû sibaha gava şû min nan tanî li Amûdê saet 5 û nîv şeşê sibaha min dikarîbû bi rê de helbestek ser bêhna wî nanî. Fêm kir çawa? Çima ji ber rewş cuda bû. Aramîk hebû. Zulm hebû Belê. Bes aramîk jî pêr hebû. Ê ana rewş cuda ye. Yanî ji bo wilo nivîsandina min jî gelkî kêm bûye lê ez çi diewidînim? Bi tercemê. Bi tercemê. Ez dixwazim navê min hîn hebe. Ji bo wilo ez pir pir wergerê dikim yanî pir. Yanî saetê min ê ê ê ê jiyanê ê rojane ji xwe ev du sal ez bê kar im yanî. Karê ê mektebî, ê ofîs ê nû ez rûnêm û karekî min yî cuda hebe. Yanî NGO, saziyê civaka sivîl, rojnamegerî, tiştê wisa berê hebû yanî. Saetê min î ê valabûnê min di wergerê de diqedand. Ana saetê min kiş vala ne. Demjimêrê min kiş vala ne ez wergerê diqedînim. Werger û mal e û ev ê yanî. Derketê min ewqasî tune ne kêm. Di dema heyî de yanî manata em bêjin werger yanî tîna te dişkîne di aliyê wek kesekî yanî tu ana wilo tu pê razî yî. Bes te nesekine yanî mesela nivîsandinekê taybet bes tu dibêjî heta dema yê were ya heta Ana gavka di gava min ji te re got min nenivîsandî ne bi wê mana wateya min nenivîsandî. Tiştê ez dixwazim min nenivîsandî. Erê tiştê te dixwaze. Erê pirê tişta tên qetandin dûra yanî. Tên avêtin yanî. Rast e. Ez naxwazim. Wek te da diyarkirin yanî piştî piştî temenê 40 salî wek te da diyarkirin. Xeyalatê te zehmet dibe, ne her tişt tê nivîsandin, Rast e. ne her tişt bandora wê heye û berdewamiya wê jî Ji ber ez ê binivîsim ê min nivîsandî dehê wek min berî min bi deh salan nivîsand. Mijara hanê nivîsand. Me mumkin. Belê nerî Yanî hêdî pişkek ku mijûlbûn jê lazim e, tefkîr jê lazim e. Belê rast. Ciwan hanek em bên ser wergerê. Ji xwe te da diyarkirin jî, te destpêka wê jî, te Berhemên taybet dinivîsandin, werger vê dawiya hanê wek bêje wek em bêjin wek bê sitfak çêbû vê dawiya han te cihê xwe tê dît û te te ji xwe re jî berî em derbasî xelkê bin jî. Te got werger bi xwe zanistek e, ilmekî yanî. Ne her kes mesela nêzîkî wergerê dibe belkî wilo bi sethiyet û wilo bêjin werger werger çi ye yanî? Werger çi giran çi giraniya wê na heye ji zimanekî re bi taybet zimanê kurdî re? Bi rastî yanî timî ez dibêjim werger ne tenê neql e. Yanî ferq di nav neql û tercemê de heye. Yanî neql Google Translation jî dike mesela. Yanî ez dixwazim bes vê peyvê fêm bikim bes yanî. Belê. Bes ne ew şêweya a a a wêjeyî a edebî yanî. Werger bi nisbê ji min re werger bi nisbê ji min re zan çi ye? Rihê kurdî ê ereb fêm bike. Ji ber her nivîsandinek mana çi cudabûnê dixin nav wêjeya yabanî û wêjeya almanî û wêjeya sûdanî ew ew hestê hanên ew meşairê hanên ew cudabûna hanê ew îstiqlaliyeta hanê fêm kir. Min xwest bi rastî di riya wergera erebî de Ji ber min zanîbû zimanê erebî yanî ana min zanîba zimanekî dîtir îngilîzî, frensî jî min ê ew bikira. Min ê ji kurdî bibira ev zimanana. Û hene ê dikin yanî mala wan ava. Ê min bi yanî nisbet ji min re werger ew şêweyê ku kurd pê dinivîsin, wêjeya xwe pê dinivîsin. Dixwazim wê diyarî kesên ereb bikin. Çima? Di demekê de em wek Kurd, ji xwe ev cihê ser bilindayetiyê ye yanî. Em pir hatibûn nasîn, tu ev timî ez dubare dikim. Em hatibûn nasîn Kurd in, e DAIŞ têk birine, jinê wan şervan in, na na şervan in. Ev gotin ne gotin e na. Bes ino ev intiba li ser wan. Intiba ser wan ewlo hatiye. Bes min xwest ku ez na ez bêm eno e baş e em Rastî êrîşna hovane dihatin me dîfaa xwe dikir. Heqê me ye ev e. Tamam? Butûlatin çêbûn û cesaretek ecêb çêbû û xerbê û ereba û heme cîhan qala vê berxwedaniya hanê kiriye. Bes heta ew berxwedaniya hanê mayînde mîne yanî bixelide. Mane divê tu Tu tiştekî nivîskî heb. Me ev kir. Bi rastî yanî ana pirtûka a Kobanê Meryem Kobanê nivîsandibû bi navê Kobanê behsa şerê li Kobanê dikir dijî DAIŞ'ê 500 pele bi erebî tê xuyakirin ji kesên bi erebî dixwîne ê ku dixwaze bierife li ser Kurda nas bike bê wê demê çi dibû. Min e ev ya dibi wêjeya jengê a a şer. Rast. Ev te dî kategorî ne lo tasnîfat in. Tasnîfat in yanî edeb el herb heye, edeb el hub heye, wêjeya nizam a aştiyê heye, nizam çi heye. Em vegerim pirsa te. Werger bi nisbê ji min re ez wek mirov ku ez bêjim min e na. Kurd wêjeya wan î resen jî heye. Wek stranê wan hene, wek dengbêjiya wan heye, wek muzîka wan heye, wek şanoya wan heye, wek sînema wan heye. Wêjeya wan jî heye, wêjeyek dagirtî. Wêjeyek dagirtî. E baş e. Di demekê de te çi romana kurdî vedikir? Qediya kurdî û hiqûqê seqafî û nizam çi ji van ev merhelek bû. Em mesela te çi roman vedikir dîsa ez bêjim yanî ew ji xwe ma kane yumeyyiz el-kitab el-kurdî. Fêm kir çawa? Yani wala Kurdistan, Kurd, îttîhad, xewn, welat. Êne ana ew ma ana ez û te van diaxivin ev çi ye ne hiqûq seqafiyê yî ne. Çawa? Rast. Ew merhela ana derbas bûyî ketî merhela ka wêjeya te. Tiştê di hundirê nivîskarê te. Ev giring e ha. Ve ez wê dixwazim ku ez bidim yan bibim zimanê erebî da ez bêjim min e romana kurdî jî heye, çîrokê kurda jî heye, helbesta kurdî jî heye. Hûn kir çawa? Yenî belkî tev karê min belav bijî. Yenî sazîk tune ku ku wê werger ana me got te got zanist e û ji xwe hunerê jî wekî di jî sazî ye. Yenî ez bi tena xwe nikarim di salê de 20 pirtûka bikim zimanekî erebî yenî. Bes gava ku deh kes yan 20 kes saziyekê de kar bikin wê tiştekî mezin bikin. Çawa? Mînak Merkez el Qewmî li Tercemeyê fî Misr. Di demekê de desthilatdarî pir zalim bû jî bes. Ew navend hebû, ew merkez hebû. Tu çi bixwaze anîn zimanê erebî. Tu çi bixwaze. Tu çi bixwaze ha gava ji te bibêm tu çi bixwaze yenî ez ne in wela ez mubalexê dikim. Fêm kir? Fe min bi tena xwe kar dikir, karekî belavbûyî û tebekî min heye di wergerê de çi ye? Ez ê rajim pirtûkê min xwend a kurdî. Min eciban. Di mejiyê xwe de ez dikim erebî e temam ev pir baş e ku bibe erebî. Ez dest pê dikim. Yenî Ne teklîf e. Ne eno wela weşanxaneyek wê min re biaxive ka filan pirtûkê ji me re bike erebî na. Belê. Gor mezacê xwe. Ez ê wergerînim, ez ê xelas kim û ez ê bidim weşanxana. Deh weşanxane, 20 weşanxane ji xwe pir in ê ereba. Yenî ilema yek ji wan bê temam weya bibe û wek dibêje çap bike. Werger ji min re neqila yan jî birina ew ew rihê kurdî lê ku pê tê nivîsandin zimanekî dîtir. Ma Selîm Berekat ne nivîskarekî kurd e? Çawa? Bi erebî dinivîse. Rast. Tiştê cudabûna wî çi ye? He? Cudabûna wî? Cudabûna wî gino bi erebî dinivîse lê ama bi rihekî kurdî. Va Xwedê. Rast. Nê ev pir giring e ha. Pir giring e yanî. Bes fesaheta wî na fesahetek. Ê erê yanî ew jî bi muwaresê ye ew jî yanî hezkiriyê hezkiriyê zimanê erebî ye. Bibirîn ez ê vê de pirsgê bikim. Ji bo lo em wek bêjin lo Yanî girêdayî bi vê meseleyê ve ana me da diyarkirin di pêşgotinê de me got gelek berhemin hene, berhemê wî nivîskarî yê ku bi zimanê kurdî nivîsandî yê ku te wergerandî ji zimanê erebî re hatî wergerandin bi zimanên cîhanî wek em bêjin frensî, îtalî, îngilîzî mesela. Tu dibînî di vê dekê di rola te sedema te bû, wergera te bû hatibû wergerandin bi zimanê cîhanî. Kawa. Bera bero na na ku pistê te dim ha. Na na ez tişkî ji te bêjim. Esasen ev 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 ramana han ev fikra han xelet. Ez dijî ku tu romanekê ji zimanekî wesît bibi zimanekî din. Çawa? Geleka wisa kirî. Yani ez ji te mînak bînim. Nivîskarekî yabanî heyî navî navî wî Kînzaboro Ewê. Kînzaboro Ewê Nivîskarekî yabanî lê ema cinsiya amerîkî pê re yî û Nobel stendî xelata Nobel. Romanek wê heye ji zimanê ferensî anîne erebî. Ne ji zimanê yabanî. Ji zimanê yabanî bûyî ferensî, yek hatî ferensî dizane ema yabanî nizane. He? Ji ferensî biriye erebî. Biriye. Pir felaket e. Pir. Bes dibê wek meselen ez ez balê dikişînim ser wêjeya yabanî ji ber pir kêfa min jêr tê. Yanî ez ji piçûkaniya xwe de wan dixwînim û heta niha. Mihemed Adeymê heye wergerekî Sûrî li Yaban muqîm bû. Heta li camia zanîngeha Tokyo zimanê erebî dida ew û hevjîna xwe. Li cem me pirê tiştê ku ji yabanî hatine erebî ez ê wî dibim. Yanî ez ê wî dibim wek mînaka a erebiya resenî xweşik. Tamam? Pir şaştî çêdibin. Pir şaştî. Beriya demekê ez û hevalekî xwe helbestvan Ciwan Kado em diaxivîn. Ew li Almanyayê 15 sal. Kado camêr doskî me hevalkî me kevn hin. Berê ew helbestvanekî hêjayê. Berê wela camêr wela. Berê. Slavê me jê re hin. Behsa behsa Franz Kafka ji min kir. Ê ê nivîskar. Belê. Got ya û ciwan te dîm ew qasî em Franz Kafka mucib bûn û qasî kêfa me jê dihat bi zimanê erebî. Ku werî ca bi zimanê elmanî bixwîn. Got wergera erebî pir seqet e. Û ca got tê wilo û ji xeyrî wî nivîskarên ê ku bi zimanê elmanî dinivîsandin û tanîn zimanê erebî. Yanî ez ji te dibêjim çawa ji bo ez bêm bidim xuyakirin şaş e ha ne standard e. Eno ez zimanekî wesît bikim û ev pir şaş e. Pir şaş e. Yanî hebe tu ji zimanê kurdî bibe îngilîzî temam bik. Tu nebe ji zimanê kurdî nek erebî nek rûsî. Ne tu tu ne mihtacî vî tiştî bike. Ji ber pir şaştî çêdibin. Yanî Tamam baş e bibûrin. Pir şaştî çêdibin. Bibûrin çima çima wergerandin zimanê xwe? Ez vê dixwazim ji te pirsim. Çima min fêm nekir pirsa te. Çima ew ew berhema ku te wergerandî bi zimanê erebî çima ew berhema hanê kirin bi zimanê xwe? Nizanim yanî belkî dîtin ew nêzîkî rihê ku bi zimanê kurdî hatî nivîsandin. Ji xwe tenê ew pirtûka a Meryem Kobanê bû a li ser Kobanê ew ji xwe kirin zimanê îngilîzî. Tiştekî dijî heye ha min e. Gava ku tişt di bin zimanekî de ji war birkî giring be. Fikra Kobanê û şerê lê çêbû, berxwedana a jiyanî lê çêbû. Ji wan giring e ku xelkên wan vê tecrûbeya hanê nas bikin bi zimanê îngilîzî. Ev jî heye. Bes ê me wek fikrek ez dijî tu ji zimanê wesît. Wesît tu bike zimanekî din. Pir zehmet e û pir şaştî tê çêdibû, qelsbûn tê çêdibû. Ji ber min e kawa. Heta çi radeyê û çi merheleyê ê wergêr jêhatî be, dawiya dawî de ille şaştî çêdibe. Helbet. Yanî ez ji te re qala Salih Elmanî bikim, wek wergêrê ji Îspaniya anî vê dawiyê pir şaştî wî derket. Me digot yanî edeba Îspanî giş teqrîben Salih Elmanî anî zimanê erebî. Yanî Gabriel Garcia Marquez û xeyrî wî û xeyrî wî û xeyrî wî û xeyrî wî. Bes vê dawiyê derket lêkolîn çêbûn pir şaştî hebû. Bi rastî ye. Baş, ka ez ê vê nabêjim. Ana te zimanê kurdî tu werdigerîne zimanê erebî. Wêjeya kurdî bi rengê ê gotê xwestin gihişte kesê nivîskarên erebî dixwîne. Yanî kesên xwendekarên erebî. Yanî ew ew review lo. Yanî ew kesê dinivîsin li ser. Yanî ez ê pirtûkekê daxim. Pirtûka kê bû wekî a mamoste Helîm Yûsif bû hîna Tateş li Esmak gava ku masî tî dibin. Weşanxaneyê Misirê rojnameva rojnamevanê Misirê pir ser nivîsandibûn. Di cîna de digot ino em nahesin Wi hatî wergerandin. Wi hatî wergerandin. Yanî ev gotî. Çima ji ber tu kurd î bi te ew hestê han dayî zîrekin yan ji zîrekbûna te Na na yanî ew xwe zîrekbûn tê de heyî yanî. Belê zîrekbûn tê heyî. Tê de heyî. Bes ew jî ew çawa ji te re bêjim bi erebî ew telebbusa ruha kurdî yanî ew ew rihê kurdî ez wê bibim bigirim wek tu ji xwe çûkekî bigire tu ji qefesekî têxe qefesekî dide. Dide. Eywa tamam. Eyn wilo ha. Tu tişt îşê xwe tu pê nayêne. Çi tu îşê xwe pê pê bîne. Tamam. Yani jiyanê neyê kurtin ew ew. Bes ê min mijcîkî bircîkî. Yani min ji zimanekî kurdî gê ereb bizane bixwîne min bir zimanî ê go ge karî bi tearifê ser bike. Yani nas bike bê ka wêjeya kurdî çawa yî ka di kijan yani ez ez mu'min im tiştekî. Erşefe. Erşefe. Erşefe mana çi? Çi watê? Min her demek di dîrokê de wêjeya wê heye û muzîka wê heye. Yanî di notî de edebek wêjeyek mueyyen. Taybetmend xisûsiya wê. Piştî piştî du hezara sala du hezarî wêjeyek nû derket. Çima tu nikare wêjeyê cuda bike ji tetewura reqemî û tu nikare wergerê û heta wêjeyê jî ji ji şer û rewşa şer çêdibe. Yanî ana li cem me ji 2012 heta niha kategoriyek tesnîfek nih di wêjeyê çêbûye wêjeya cengê. Edeb el herb, yewmiyat el herb. Ev jî cinsek edebî ye. Berê tune bû. Yewmiyat el herb mesela. Tamam? Yanî timî erşefe baş e. Yanî ji notî hatî nivîsandin sala derketina wê. Sala derketina wê. Ew dihedidîn ji te re, di xuyakirin çi merhelê di dîrokê de yan çi demê di dîrokê de tarîxa a giştî a beşerî de a mirovahiyê de ji te re dihedidîn bê bê ev ev kîjan dem bî. Yani ama ma ji bo çi mesela dibê musîqa li barok heye û musîqa nizan li rok heye û li esr el zehebî heye û û esr el barokî heye. Mane evana giş erşefenê ye. Rast. Rast. Ana me me da diyarkirin Em em dîsa jî behsa wêjeya kurdî dikin yanî. Û ji xwe te da diyarkirin jî belkî berî wêna belkî em bêtir pişkî li ser vêna bisekinin. Ana mesela her zimaneke taybetmendiya wê heye û zengînbûna wê heye. Û her zimanek li hemberî zimanekî din jî belkî car carna wek dibêje wek mubarakî wek maçekî yani. Qelsbûn jî canan peyda dibe. Dewra xwe dilîze. Yanî dema ku mesela bi zimanê kurdî tu werdigerîne erebî û zimanê erebî jî yanî va rastiyek e yanî zimanekî zengîn e. Zengîn in, nehewî in, luxewî in. Heta di warê kînayeyê wan a jî amûrê û li tişî meselen. Ti pirsgirêka dikişînî wilo wilo a bêje wek mulaheza Pirê pirê cara pirê cara ez dikişînim yanî gotinin hene te behsa zengînbûna zimanê erebî kir. Gotinin kurdî derbas dibin cana min re ew derbas bûn jî. Ew zengînbûn nikarin. Na têrê nake. Têrê nake. Divê tu biguherî yanî. Yanî gelek cara ez xwe jê direvînim jî. Nima karim ji ber tune şêrşikû bînim. Ez çi dikim ana gelek caran min tohmet dikin inu wala ciwan tercüma herfî dikin. Ne tercüma herfî dikin. Ge ez tiştekî ji zimanê kurdî bibim zimanê erebî û ez rihê kurdî di wî zimanê erebî de nedim diyarkirin tercema min çi rey wergera min çi rey. Ma ez ne pelgê resmî. Tînim zimanê erebî û çawa be wek dibêjin wêjeyê hevok tê de ne, kînayat tê de ne, gelek tişt tê de ne divê te çi bû. Yanî belkî ev ya min deverekê di digot. Gotinek kurda heye dibê filan kes ez jê aciz bûm me ew dît min çavê xwe girt û devê xwe vekir. Ev ya wexta gotibîn erebî Ghadibe ye ew steşata geydan e ew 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 ew. Rast. Bes baş me danî ghadibe. Yani ev wek mînak ji te re bêjim û bi sedê mînaka me derbas. Ew reh wilo neda. Bes na me çi kir ê me. Û ev ya weşanxana a a EBD li Misrê ji min got wilo bihêl. Min danî aghmada eyneyhî we feteha femehu tercema herfî. Bes min çi kir? Min li binî hamiş danî, min danî min e. Ev gotina hanê di zimanê kurdî de kînayê li ser hêrsbûna a asta herî bilind. Fe ev ya ez çi dikim? Ez him zimanê erebî wek dibê mustelehkî yan îbarakê dixêmê û pê re jî ez dim xuyakirin min e zengînbûna a kurda û kînayatê wan pir in. Pir in. Yanî mewduekî di tiştekî dîtir yanî belkî me berê jî behs kirî dîsa. Ez gelek mînak hene nayên bîra min anaka. Wê ê xwendin yanî ê bixwînin ana wergirê min wê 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 bibînin yanî. Dibêjin wela tercuma herfî na ne tercuma herfî. Cana jê tercuma herfî pir pir fêdê dike. Li her du zimana, li her du wêje. Yanî ne ê ereb dibêje in wela ma wêjeya kurdî qels e û ne ê kurd jî li ser ê erebî dibêje ya têrê nekirî. Fêm kir? Yanî gotinek heye dibê ya filan kes nizam iştegalî ji min re got av di serê min dikeliya. Yan xwîn ji çavê min derket. Evana giş kînayat in ha, giş sûret in yanî dîmen in evana. Dîmen in lo yanî. Wek wek heqîqet tune. Çilo xwîn ji çavê te hat yan av serê te dikeliya. Ev giş xeyal e. Fe me ew eynî wisa kir. Zimanê erebî. Ew tercema herfî dayê û wilo tê xwestin. Xelel ma'u fî re'sih. Bes bi zanebûn e waya. Û di binî de tê deynê yanî min e tê deynê. Ti hamiş danê niqareyê ereb mumkin e xwendevanê ereb ji te fêm neke, tê negihêje. Bes gava tê deynê e temam. Wê ev têk ev bala wî de mumkin e di rûniştinekê de goya no ya min do ev hevok xwend danîne no bi erebî bi kurdî bi zimanê kurdî tê vê wateyê wateya gelkî hêrs bûyî gelkî aciz bûyî. Yanî min e tu tiştekî Tiştekî dike yenî dîsa ez dibêjim tercûme werger ne neql e. Ne neql. Yenî cudabûn di nav neqlê û di nav tercemê de heye. Neql ew teshîlek e lo. Yenî hêsanbûna tiştekî yenî ji te tişkî disehilînin ji bo em ji hev fêm bikin. Tamam? Belê. Bes wela terceme na. Yenî divê ew ew biwêje û ew kînayat divê tu hîfazê li ser bike. Bes ez dîsa vegerim suala te ji bo demê. Pirê cara ew zengînbûna zimanê erebî jî têra min nake bi rastî. Fe ez xwe dim alî. Ê temam baş e ana hinek henin dibêjin zimanê kurdî zimanekî qels e. Yanî meselen dibêje îcma ekser tune ye. Dibêjin meselen ser em bêjin ser hevokekê ya ser gotinekê yanî meselen ne bi wê zengînbûna zimanê din e. Yanî tu zanî hinek henin wilo dibêjin yanî. Gorî vê xibra te û vê em bêjin wî karê te yî rojane tu saetan derbas dibike. Tu dibêjî wêjeya kurdî giyayî wê asta hanê ku wek dibêje bi rengekî wêjeyî û gramêr di û qewaidê xwe di û di her tiştê xwe de zimanekî baş bû yanî baş bûyî sedsedî baş bûyî ya çi jê çi jê tê xwestin? Kawa rewşek şer e. Baş. Di rewşa şer de ev tiştana dibin tiştin ne ewqasî giring. A muhim man e. Ne? Ma gi şer çêbû û em neman zimanê me jî namîne û wêjeya me jî namîne. Rast. 15 sal karekî pîroz li Rojava bûye bi rastî. Kesê zimannas, kesê ku kar kirine, saziyê ziman. Ez bînim tiştekî normal e ew ne nerûniştin. Bes Cudabûn heye di nav wêjeya kurdî qels e yan zimanê kurdî qels e. Zimanê kurdî ne qels e bes wêjeya kurdî qels e. Ez behsa a Rojava dikim. Behsa Rojava dikim. Romanên me çi hene? Rojava. Yekê, dudoyê, dehe, 15 ne. Ne ne. Tamam. Helbest ka çi ji xeyrî ew duruşme ê ku hatine nivîsandin. Naxwazim gelkî pê diherin yani. Bes zimanê kurdî tu carî ne qelsê û qels nabe. Ya stranê menî dengbêjiyê biner. Tamam yanî guhdar bik peyvin kurdî tê de hene. Nema tên bi kar anîn anaka. Yenî ê wê çaxê min em ana 2026 de ne ewana di ew qase sal de berê de di stran û ev gotin digotin mane gotinin kurdî ne. He? Na zimanê kurdî ne qels e. Zimanê kurdî dem jêr divê. Her tişt min e taybet ev ziman û wêje û werger û û karê ragihandinê ev karana bi erebî jêr dê me'sese. Yanî nizanim kurdiya wê çawa yî. Yanî tê bike tê bike sazî. Ji ber ne bi sazî belavbûyî. Wê kawa karekî bike, wê ciwan karekî bike, wê ê dîtir karekî bike, wê ê di karekî bike û nagên hev û li hevdû jî rûnanê. Bes gava ku sazî be, plan hebe, ev ya wê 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 qewetekê ecêb bide. Dîsa ez dibêjim zimanê kurdî na tu carî ne qels bû û ne qels e. Lê ema rewş, rewşa şer, ên Kafka di mişter got beriya ana. Şer ye yanî. Man û nemanê ye. Yanî aramîk jê lazim e. Aramîk jê lazim e. Aramîk jê lazim e. Got komîtak lazim e. Tiştek jê lazim e ku ew rûnê. Ew ew karê wergerê ne ew ne ew karê wergerê ha hemû kar. Hemû kar. Yanî çi sînema be, çi şano be, çi drama be, çi muzîk be ev ya sazî jê. Sazî jê lazim e erê rast wek dibêje no xelas wek biryarekî. Yek Ez tenê nikarim çep kaxim. Divê kesek alî min bike. Rast. Rast. Yanî ana temam baş e li gorî vê tevlîbûna tevliheviya di wêjeya kurdî em bêjin wek te da diyarkirin ne di zimanê kurdî wek te da diyarkirin ez sed sedî tevlî te dibim. Ma di salê çielî û pêncî û şêstî de dengbêjî û kilamê ku dihatin gotin. Romanê dihatin nivîsandin na hebû jî wêje jî hebû. Na na wêje jî hebû bes ne ewqasî ewa wilo. Erê wilo em bêjin yanî yanî ne dihat erşîfkirin. Wek te got ziman hebû yanî. Ya ana di vê dekê de dewra rexneyê ku de mayî. Yanî dewra rexneyê yanî ana meselen dibêjin yanî te dî dema ziman wêje pêş dikeve divê rexne jî pêş bikeve. Rexne jî pê pêş bikeve. Rexnê me tenzîr in? Nizan. Na zanê. Nizan yanî rexnê me ser çi? Ez ji te tiştekî bêjim. Em em ji hev hez nakin. Em ji hev hez nakin yanî bi rastî ke ev e. Em me bi hev re kar nekirî. Kêm in ha kesê ku ez naxwazim wan bi nav bikim yanî û ê li min guhdar dikin û min dibînin jî wan nas dikin yanî. Çawa gava gi deh heb bi hev re kar bikin û encamekê didin ji hezkirinê min e. Hezkirin di kar de tune be ew kar helbet helweşiyayî. Helbet çawa? Yani wek niyet ne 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 niyet yani em em ji hev hez nakin yani. Wexta me ji hev hez bikira min bi ter kar bikira te ê bi êdir kar bikira te yani ew mustelahek mustelahek heye jê dibê entelijensiya ew şilelê seqafî yani ew ya nexweşiyek e. Yani ev şilla min e mesela. Ez tabi'ê filan im û filan tabi'ê min e. Filan tabi'ê êdin û êdi tabi'ê êdin e. Yine ev ya baş e. Heidegger qala edem sebat dike lo û civak çi qeysî hereketê de hebe ew qasî baş e. Ya ê me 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 derbas kirî. Xelxele çêbûye. Fêm kir? Yani ez vegerim pirsa te em dikarin gelek tişta bikin. Bi rastî gava em ji hev hez bikin. Dem ana dema hezkirinê ye bi rastî. Rewşa em tê de ku em alî hev nekin em ê herin. Wexta em dibê em herin mana nemanê ye. Ew tecrûbeya 15 sala ji xweşbûnê û heta ana jî ye. Em pê serbilind in. Bes mane ger em encama jê negirin mane qebhetek e. Tamam? Fe Em dixwazin em ji hev hez bikin. Ez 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 vê dixwazim bi rastî. Ciwan dem gelkî derbas dibe ji ber te dît mesele çilo ye em em hewl didin ku em wilo behsa gelek tiştên bikin û em tiştekî ji ber nedin rastî yanî ez naxwazim behsa wergerê bikim behsa helbestê nekim ez behsa wilo bikim bes tiştên gelekî giring jî mane bi rastî em dixwazin bêjin yanî ana wek dibêjin wilo kurt kurt em em nêzîk bibin. Ana em behsa wergerê dikin yanî em behsa bernamij wek dibêje diyodrama behsa şano dikin. Werger jî ji xwe ji zimanê kurdî jî dike zimanê erebî. Car caran ewle bi ketî bala te de tu wergerandinekî şano nêzîk bibirin. Wexta ku tekst hebe û ez kêfa min jê re bê. Hînê mirov musteweyat in lo yanî. Ma yanî gav ji destpêka xelekê min ser ku ez ji tişkî hez nekim ez ne mecbûr im bikim yanî. Na ez dixwar nabînim. Erê ji ber tu ferd e. Gava gava tekstek hebe şano xurt çima na. Çima na yanî ez wek dibêjî wê serê min bilind be yanî û ez divê dijî bikim yanî. Xwe min dîrasatê siyasî werger kirine çîrok. Te dî her şêweyekî wêjeyê rengek wergerê jê lazim. Yanî wergera helbestê ne wek a çîrokayê, çîroka ne wek a romanê. Tu çawa li şano dineri? Şano pir kêfa min jê re tê bi rastî û min dixwest ez pir têkevim vê wek divê. Ji cureyê han vê verê. Ê deberkî derfet tune bû yanî û derfetên ji min derketin. Ew xwe tu lîstikvanekî gelkî xurt a. Êrê bes nizanim yanî belkî ew. Ez nizanim çima tu wilo dûrî nizanim. Dûrî dan û standina laş kiriye. Çima tu dûr e. Rast. Yanî çima em te timî li pişt kompûter dibînin. Rast. Û dûrî yanî. Ana tu ne dûrî me yî kesên wek dibêjin ê me dişibin hev ewa setêhanê wê jeyî em nas dikin mesela camêr in hin hevalên te hin in û nifsa tîp in nifsa wilo karakter in. Ê min xwe wek kesayetê min ne dûr in yanî ez wa dibînim yanî şewq li ser wa heye bes ne her kes wan kesa dibînin ê bin şewqê yanî ji ber ne dûrî cîhana min dûrî civata min. Rast. Şano çi yanî Kesekî wek te yanî di rengê wêjeyê de, di rengê hunerê de, di rengê ez bi wasiq im, xweşik bawer im jî heta di warê derhunertiyê de jî şert û mercê wê, nêzîkatiyê wê, amadekariya wê, îdada wê. Ya bi xwe min senaryo jî nivîsandine. Çima tu dûr î yanî niza. Sînaryê ê rêzefilma nivîsandine, sînaryê sînema min nivîsandine. Nizanim belkî ez ê bihêlim ji demê re we ya. Yanî wek dibêje pirsek pir zehmet e. Persiv tune, cewab tune yê te bi rastî. Niza çima ez jî bi xwe nizanim. Ez nima yanî gelek cara ji min re dibêjin yanî yaw dîsa vegere aktoriyê, dîsa tiştekî wisa bik. Dem jêr divê. Yanî bi kêmanî salek ji min re divê heta ku ez ew ez ez laşê xwe bînim bîra xwe yanî yan ez xwe bînim bîra laşê xwe yanî. Ya sîdî ê me ez dîsa dibêjim yanî me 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 îro me me xelek bi ser wergerê me gelkî nîqaş kir ser. Belê. Belkî kêmasî bi rastî gerek me bêtir behsa şano bikira bes dem jî nema alîkar me re. Ez gelkî kêfxweş bûm bi hatina te. Spas. Û ez ê vê nabêjim ji devêla te. Ciwan Teter lîstikvanekî hêja ye. Yanî ana na na êm em şanoger em çev fêm dikin du yanî em ana mesela di warê lîstikvaniyê de ji xwe êm wallah min gozî bêjim jî niza çima wilo ez ketim mesela wê jê bêtir yanî. Yanî êm ez wek kesayet gorî xibra min î gorî ez tiştê wilo li ba min yanî wilo ez wilo xelkê ji hev derdixim yanî ez carna dibêjim ez dibêjim yanî ciwan Teter wilo Navekî xas e, şexsekî wilo xas xas e, taybetmendiya te heye. Yanî bi rastî mero ana tu yanî tu li şano çawa dinere yanî tu şano dinere wilo yanî ez zanim tu tê ber şano û ez zanim tu tişta ji hev derdixi wilo şano xurt û ne xurt û tişta ji hev derdixi yanî çima tu dûrî şanoyî wilo Xwedê me ew hiştî ji demê re ya kam binerin yanî nizanim. Yanî timiyê ji xwe jî dipirsim bi rastî cewab tune. Cewab tune. Ne. Em dem jêr divê yanî. Cudabûnek çêbû, veqetandinek çêbû. Tu li bibûrîn, tu li hunerê dinare mesela em dibêjin tu li taybetmendiya şano dinare bê wilo çi qeysî wilo êşandin êşa wê heyî. 100% şano şano li vir êşa wê mezin e. Êşa wê. Û tu li sînema dinare tu mutabeekî xurt ji sînema. Sînema 100%. Eflama wilo. 100%. Tiştê li cem me jî bûye tiştekî tiştekî mero pê serbilindî ye. Ne. Şano dema tê pêşkêşkirin festîval wilo tu beşdar dibe tu tê tu wek cemawerekî. Pir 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 kêfa min tê. Pir kêfa min tê û ez bêvî me ku ev her du cûre sînema û şanogerî hîn jî hîn jî bêtir bêtir bibe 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 kulturek. Ne nebûyî heta ana. Yanî wê rojê belkî bi ser telefonê diaxivî min ji te re got xelkê me dibê ya em herin ber mesehekê em ji xwe re bikenin. Ev a şaştîk mezin ev e. Şaştîk mezin e. Yanî timî şano bi ken ve hatî girêdan. Ew bi xwe ew yanî ewa mesela ken komîdya ew yanî ew jî beşek ji beşê şano bes. Gava bibe kultur bibe seqafetek yewmî mişkîlak mezin e. Gava ez wela em ê her ji xwe re bikin. Beriya çend rokê em şanoyekê hazir bûn. Ya Şêrwan ew jî hevalê me ye. Belê. Dîsa carek din hewl bide. Belê. Yanî ne ken tê de bû ne tiştek tê de bû. Tekstek wek dibê hevdu girtî û tiştekî pir yanî wêjeyî ye ha. Yanî şano şano pir girêdayî wêjeyê ye yanî. Heta asekê pir bilind. Çawa ya? Îcar ez bi hêvî me. Kat stop şanoya me tu hazir nebû tu bihesiya? Me nizanim belkî ez ne li van devera bûm. Berî heftiya bû tişkî no. Eb a ez li Şamê bûm. Yana me bihata. Wala yala carekê din ema bera dem pişkî xweş bite. Şano dibêjin di demê zivistana xweş e. Payîza xweş e. 100%. Ji xwe ez ê vê jî bêjim tê bîra te xwe carekê te got em kamê nasekî bişixulin şano wilo. Samuel Beckett Intizar Godot. Eh, te anî bîra min. Eh, rast e. Wê çaxê min dixwest yanî wek wek xewnekê bû em wê karî bikin. Niza çima me nekir. Berî deh sal e bû. Niza çima me nekir. Niza têkilî tune. Berkî. Jiyan merov winda dike. Berkî. Wê çaxê me me digot em ê em ê em ê îdad bikin û mualecakê jê çêkin. Rast e. Ji xwe wê çaxanê jî bernamecek te jî hebû di di radyo di. Eh rast ez bêjer im eh ji xwe ez bêjer im. Mêvanê te. Yaxî di zimanê erebî de uslûbê te wilo gelkî wilo sils û nerm û wilo dan û standard e. Sax be. Ya sîdî ez gelkî kêfxweş im. Sax be. Ez kêfxweş im bi bi hatina te yanî bi rastî tu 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 mirovekî taybet. Yanî taybet e taybet e yanî di warê wêjeyê, helbestê, wergerê de, di warê lîstikvaniyê de lîstikvanekî jîrek e. Zîrek e ha Firza wilo pişkî dûr e niza çi mesele niza çi dixwazî yanî. Na na me tu rokê wilo bîn. Ka me rokê karekî wilo çi bikin. Spas em ê bikin e. Wela ser serê min ez gelkî xweş bûm qurban. Sax be sax be. Kêm zêde belkî wilo kêmasî me xisxelekê de dema me kurt e. Bibûrîn. Mala we ava. Ser serê min sax be. Ciwanmêr. Spas. Şopdar û hezkiriyên Şaro. Bi vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernama Diodrama bi Ciwan Teter. Heta xelekeke nû li benda me bin ser ekrana Rojava. Diodrama. Silav.